Newroz û sanda me de saziya malbatê şehîda em nikariye ku ya ku hûn hemû malbatê me hûn ser sera hûn ser çava hatin. Jî ser navê Tuaderê ez dibêjim ev tevde bi xêr hatin, Xwedê silametiyê bidê, ev eydeha bê eyda qurbanê, bê aşîtî û biratî. Hûn tevde bi xêr û silamet hatin, efiyet be ji we tevde. Me yên hêja, hevalên ciwan, hûn hemî bi xêr hatine. Îro ne weke xwarinekî fitarê, ji bo windabûyînê me, ji bo şehîdê me, ji bo sebeba tekoşîna me hem weke bîranîn, hem weke levhatin, hem weke dîtin û parvekirin em dest digirin. Gelekî êşekî mezin, barekî mezin ev 50 sal zêdetir em tekoşîna azadiya doza gelê Kurd û Kurdistanê dikin. Her windabûyînê we, kurên we, keçên we, birayên we, xwehên we, babên we, her windahiyek ne tenê ji bo malbata we windahiyek, sebeba heqîqet tekoşîna vî gelî bê tekoşîna ku bi salan e dom dike ji bo me hemiya hem wate ye hem girane ye. Ew bi windabûn û şehîdbûna xwe doza xwe emanetî me dikin. Ew bi şehîdbûna xwe bîranînê xwe emanetê me dikin. Em bi xwedîderketina hevdu, bi nasîna hevdu, bêrhatina cem hev em va emaneta, va bîranînê xwe carekê dî li hevdu re parve dikin. Ev heftiya ku em tê de derbas dibin hewceyê ku em bîr bînin gelek windahiyê mezin vê heftiyê de pêk hat. Hevalê me yê ku çand û hunerê de li ser çanda Kurdî, li ser dengbêjî, li ser hebûn û stranê Kurdî gelek kar û xebat kirî, Evdirehmanê Zal me vê heftiyê de winda kir. Helbestvanekî mezin li ser zimanê Kurdî kar û xebat kirî, Ehmedê Huseynî me vê heftiyê de winda kir. Kedkarê çapemeniyê 22 sala li ANF'ê gelek kar û xebat li ser agahiyên doza vî gelî de xebat kirî, Heval Aydın Oruç me winda kir vê heftiyê de. Careke dî li Rojava, şoreşa Rojava ku ji me hemiya re bûye ronî, li dinyayê bûye sebeba nasîn û fêmkirina doza gelê Kurd, me rêberê xwe, hevalê hevserokê me yê PYD, rêhevalê me Salih Müslim winda kir. Ev gelek êşên mezin şehîdbûn, windakirinên gelekî mezin bûn. Bi şexsê wan de em hemû şehîdên ku vê axê de taybetî yê malbatê me yên Hezexê em bi rêzdarî, bi minnetdarî, bi hezkirin we bîr tînin, em bejna xwe li ser bîranînên we, li ser tekoşîna we, li ser sekna we ditewînin. Ev salek û nîv pêvajoya ku em tê de derbas bibin, di hêjaya ku hûn bizanin hem sekna Rêberê Gelê Kurd, hem sekna partiya me, hem sekna saziya me tevayî tevgera Kurdistanê ew e ku vê pêvajoyê bi awayekî rûmet, bi awayekî serkeftî, bi awayekî çareserî bibin serî. Û ev çareserî bi layiqbûna şehîdên ku vê dozê de hatî dayîn, bi layiqbûna doz û bîranînên wan hemiyan in. Îro li vê derê malbatê me yên ku hêja jî gora xwe, meytê xwe nedîtin ku herin ser Fathê bixwînin hene. Li vê derê malbatê me hene ku em dizanin cihê wan li ji derveyî Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê bi rewşekî giran de nekaribin cem hev bînin heye. Li vê derê beriya niha 10 salan bi layiqbûn veşartin, bi layiqbûn tezîdayîn, bi layiqbûn xwedîderketinê ku me pêk neanî, li dilê me de bûye kul, li dilê me de bûye derd heye û hene. Em bawer dikim ev pêvajo wê li ser heqîqeta van windahiyê me, van şehîdê me wê ancak bikaribe ser bikeve. Ji ber ku destpêkê heta niha nirxê me yê herî pîroz, nirxê me yê herî hêja ê ku me ser piya têle, ê ku me bi hev re têle, ê ku tifaqiya me zêde bike, ê. Êşek, qehrek, şînek, windahiyek. Sebeba tekoşîna me, sebeba soza me, sebeba berdewamkirina vê tekoşînê şehîdên me ne, mîrateya we ye, emanetê we ye, heqîqeta we ye, gotinê we ye. Ez carekê dî we bi bîr tînim, Ez bawer dikim ev meha Remezanê bi xêr û xweşî, bi rojiya ku me girtî ku îşev şêva Leyletil Qedr e, şêvekî pîroz e, ev rojî, ev dua, ev gotin bi carekî dî rihê hemî şehîdê me şad be, hîviyê me, dilgirtinê me ku dayika û bi hevalê me şa be, li girtîgehê de serî de Rêberê Gelê Kurd, Hemî hevalên me yên ku li girtîgehê de bi rojekî nêz de azad be, em bikaribin weke gelekî serbilind, serfiraz, bi xwedînasnameya xwe, xwedî hebûna xwe bikaribin azad bijîn, bikaribin serbikevin. Carekê dî efûyet bi ji we re, Xwedê rojê mêjiyê we qebîl bike, Xwedê vê Remezanê pêşiya me de cejna we jî pîroz be, Newroja we jî pîroz be, rojên xweşî Bibe sedema tifaqiya me, bibe sedema yekîtiya me, bibe sedema layiqbûnê şehîdê me, layiqbûnê ku bedenê ku 52 sal e bêna mer me dayî. Careke dî afiyet be, Xwedê xêr û xweşiyê bide me hemû.